بۆچی هیچ قوتابیەکی دهۆکێت ناف ئێکەمên Herêma Kurdistanê da nebû. Erê nebûna êkeman dibîte pîver bû biryardan li dûr astê perwerdê parêzgeha dihokê. Qutabî û mamosta welatî çi dibêjin? Bînerin Ajansa Xanî dem baş. Li gel me bin di îvana storî pêşkêş kem. Duhî Wezareta Perwerdê encamên ezmûnên qonaxa 12 amadeyî belav kir û di Kongrekê Rojnamevanî de Wezîrê Perwerdê navên êkemên serastê Kurdistanê ragihand. Lê ewa bûye rojeva deverê nebûna navê hîç qutabiyekê sinûrê perwerda giştiya parêzgeha dihokê bû di nav 8 êkemên Herêma Kurdistanê de. Ev yek jî di torên civakiya devera behdînan da bûye cihê gengeşê û bi nerînî bas li kertê perwerdê dihête kirin. Nisbetî dihokê û kesetêkê navdana ben me gelek hokarê heye rastî û karê ji xira girîngtir ji ev heye we diyar el dihokê pitir ihtimam nahête damp navendê xandinê rastî jî pitir ihtimama tête damp hindek karê dîtir yê bême'natir rastî cih daxeye û em vî tiştî jî rastî jî diyardeka ne ciwan bînîn şilayê hikûmetê ve şilayê Wezareta Perwerdê ve pêdiviye rastî dîvçûneka cidî di vî babetî da bête kirin. Nûke behrobitir seyda giringî dete dersê xusûsî. لانê derûnî vê qutobiyo nê dirist e yanî polpiştî ya derûnî bu qutobiyo nîne. مامۆستا وەک نەشیا خزمەت بۆ تەڵەبەی بکات حتا ڕۆداکی وەسڵ بەبێت چینە دەیبەوە بگرێت. Kristyan Racî nûneratiya serkeftina qutabiyên sinûra parêzgeha dihokê kir û sêyemê serastê Kurdistanê bû. Kristyan ew nimûneya serkeftinê ku şiya li qutabxaneka hikûmî nimireyeka bilind dest vebînît. سبێکێ وەختێ هاوینێ من خواند من خود خواند 2 ساعت برۆژ هۆسا تشتێک هۆسا پشتنگێ وەختێ ئەم چینە قوتابخانێ 4 ساعت 5 ساعت هۆسا پشتنگێ ڕۆژێت وزاری ئەو چ ڕۆژێت بەری وزاری 7 ساعت هۆسا خودێ خواندنا من بێت دهۆکێ بخینم زانکو دهۆک من بێت ئەس بچمە پزیشکی. Li destpêka heyva borî 117,000 qutabiyên 12 amadeyî li serastê Herêmê pişikdarî di ezmûnên giştî da kirbû ku pitir ji 26,000 qutabî li sinûrê parêzgeha dihokê bûn. Di nav sîh êkem û duwem û sêyemên serastê Kurdistanê bi tinê êk ji wan sinûrê parêzgeha dihokê bû.